Navê min Emîne ye, Emîne Seyid Ehmed. Ez ji vê dê me û kurê min ê mezin kete nav kar de. Ji xwe wî em kirine dost. Me haya me ji dostaniyê nebû. Fikrê xwe wî da min bezat. Û Ez nizanim tarîxa sala wî kengî bû, çû cem serok Eyn Mîadê Şener wextê ku xiyanet kirî. Çû Libnan wî birine Libnan û li wê dirê ma li cem serok salekê. Ji min re rê kirin ku were vê dirê. Zû bi zû nesîb çênebû ez neçûm ez mame pazihê tebaxê. Ez çûm mueskerê we rabûbû ji cihê tebaxê. Xwedê min li wê dirê man hingî vê talê kurik gote min goya dê ew dera hûn lê hema dîwarek neqeba amade bû ku hingî hûn zîvirî ba û nîme bînin. Axirî nesîb çê nebû em vegera. Bû sala dî hatine Şamê. Li Şamê êdî dîsa hevala got ka tê ê yadê min got erê wele ev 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 kul dilê min de min ma. Û min gelekî divê ez wî bibînim. Bi xwedê êdî em çûne wê dirê bi em sê jin bûn û êdî hemû mamosta bûn. Nexwe em sê jin tenê di nav wa de bûn. Em li wê dirê man êvarî serok hate nav me ştexilî dîsa di qe'a wî de em dîsa sê jin tenê bûn. Êdî eyn 40 zilam hebû. Ştexilî di nav me de berê xwe da me got karê jinê giran e, ka jin çawa ne di karê xwe de. Ê me got wela serokê me tiştê ji me bê em ê kin, tiştê ji me nebê barê me hûn barê me giran dikin hê zilamê ser berê ne ser me. Yanî tehde li me heye di bin tehdê de em dibezin. Serê xwe hejan ku ez vê zanim. Bes li ber xwe bidin. Divê hûn li ber xwe bidin. Ev ev ji we re ye ev sewra hana. Xwedê min li wê dirê man hevala keç el derketinê ez girtim goya dê min got ha got tu divê tu îşev li cem min bê min got ma hevalê min got hevalê te wê çine cihê xwe tu li vir be ez û te em ê li cem serok min got bi rastî got erê wela ê min got wela vî jî kê kêfxweşî ke ne gote hevalê ma wê ya dê li cem me mênê ez bi dizî li cem xwe hiştim. Ez mam li wê dê cem ew çûn. Te dî her keskî xatir xwestin û çûn kesî li kesê şev jî bû kesî li kesî nepirsî. Ez mame li wê dirê rabû hevala keç got em herina mala serok. Em çûn bînata wî jî di ber cem mueskerê wa bû hingî. Em çûne wê dirê û ne bi tiştekî serok hat. Got serokê min mêvaneke te anî. Ku hela û sehla vê cem gelekî jê şerm kir. Wilo berê ez derneketibûm, ti ştexaliyê min bêhtir bi zilama re nebû. Wilo û sehwa serok jî hebû. Rastî sehwa wî hebû. Got şerm dikê şerm neke. Wela axirî dê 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 piştî em ştexilîn hinekî ez vebûm pê re. Ku ma tu ji ku dê min got wela ji Tirbespiyê me. Got ma zarokê te di nav de hene. Min got ez diya hevalê Ristem im. Libnan salekê li cem te me. Paşnavê xwe danîbû Siyamend navê birayê wî Siyamend bû. Ristem Siyamend. Got diya Ristem digot yay. Gelekî wilo min ve esirî bi ew bû ku ma Siyamend jî çûm got wela Siyamend nav milet de ye kar dike. Ji ber navê Siyamend Nisredîn bû min hej navê Nisredîn nedikir. Di tecîlê de kirine Nisredîn min kire Siyamend. Û ew nav li xwe kir û çû û tê di wî navî de şehîd jî ket. Got ev nav navê diya min e û ez ser xwe narakim. Xwedê diye min li wê dirê man, em gelekî miştexilîn, kêfxweşî bû û got ê heyva heyfa keç û xorta hilênê win in. Win dayîk win karin heyfa keç û xortê xwe hilênin. Got ji ber. Kezeb tenê dihêlê bibezê. Got ev êdî hemû vala ne. Û winê zilama jî bi xwe re rakin. Bi Xwedê gelek gotinin gotin, got berdewamkirina hemû tiştî dawiya wê nîna, lê dawiya dê heye li dûv kezebê. Ev gotin got. Got dê û kezeb ji hev qut nabê. Bi Xwedê êdî bû sibeh me tev dem rabûn me taşê ez wî tev de çûne nav kevoka. Genim wî ji kulma xwe tişikir berda kulma me û kevokî hatine ser distê min jî û min wilo rûya maç kir û em kêfxweş bûn yanî rojeka yanî ecêb ecêb bû ji min re. Tê keça min çiqas zehmet e jî min nedîtiba çiqa qenc bû. Ez dikim û nakim ew xwe niha nikarim ser biştexlim. Min gotinî negotina. Yanî em kuştin ji xwe re. Hema xwezî ev serok ne rabûba me wî nedîtiba ne em ne layiqî wî ne. Qet em ne layiqî vî serokî ne got ev serokê hêja rabû û kete wê zîndanê. Me çi kir? Me tiştek nekir. Werhasil heval ştexilîn got ma ka tê ê Me got erê em ên îdî taksî hate dû me ez cem derketim ez hatim. Keça em xwedê hişê min nîne min tiştek negot li ser. Yanî bêhtir halo hate bîra me. Lê em em gelekî em li cem hev man gelek şîret kirin gelek gotinî wî hene li cem me yanî gotinî wî zêde zêde li cem hene. Bi xwedê wextê ku Aha em hêvanê me hebûn elbî ji xwe navê vê oda me heta niha oda hevala ye em dibêjin oda hevala. Mêvanê me hebûn wê dê sifre distê min de bû min danî televîzyona me jî aha li vê qurçikê bû. Vekirin sibihî vekir min taştê danî û min dî heme ser me û serok kete ser şaşê de. Min jî sifre li erdê danî û em halo rûniştin. Got wî serok ew tirişka li ser çavê wî ya ez pê nehesabûn heval pê hesabûn hatine girtin. Bes hê dernexistibûn. Milet qen ji nizanîbû. Bawer ke ji Xwedê ew sifra me tik kesî keçê zarokên biçûçik bûn zarokên min jî taştê nexwarin. Wellahilazîm çilo me sifre li wir danî wilo derxistin birin. Wê şevê min dinanekî xwe jê kiribû. Devê min kul bû. Bi hewerke ji Xwedê alem pênc roja ketine rojiyê de ken em çend dayîk bûn ez em her 15 roja em di rojiyê de man. Ê vê carekê hemû çû parîk xwarin dixwar, tiştek dixwar û keça min dilê min hate girtin, mede jî mir hebû. Û cihê wî dinanî tişenecat pê re çêbûn ma çima argûşikê min neketine hev de. Min hew karîbû devê xwe vekin. Bi Xwedê bi şelîmonê min av divexwar. Şirûb didane bi şelîmonê. Textorekî me ew jî birayê şehîdekî bû. Taximekî min lek çêkir, kire devê min de got êvara bikê de biço biço da devê te vebê. Yanî me rezîlîk dît, bi Xwedê heyva sax çû li vê dirê me nizanîbû ne xwarin heye ne nîna. Zarokê me jî me re rezîl bûn. Yanî me rezîlîk dît heta tu ji Xwedê bixwazî. Bi Xwedî ji xêra Xwedê re ku serok nehatibana girtin û ev rê bi dawî bûbana û bi serkeftinek hatibana. Min şeş kur bûn di do çûn ji wana ber her çarê dî jî çûbana. Bes ev doza ha rabûbana. Û law ma em çilo çêkin Xwedê hema va me çi kir? Me tiştek nekir û dîsa em li dûv xwîna xwe ne û em ji dûv xwîna xwe navegerihin û heta weke vê kêliyê û kîja kêliyê dijîn. Em dev ji cih û warê xwe naberdin û em ê li cih û warê xwe bin. Û heyat ev qeder li aniya me ye, ev qeder her bet wê tiştekî pê ve ê. Û îşellah wê bi ser jî kevê bi izna Xwedê û xwîna va şehîda û gotinê vî serokî û em dûv gotinê wî ne û gotinê wî wê bi ser kevê jî. Û siheta we tev de xweş bê. Ez memnûn im ji we bi kêfxweş bûm bi vê telef vîdeoyê û ser çavê me hatin û heta nuqte xwîna me haya û keça min Xwedê Teala xiyanetê nekê behra ti kesî û em hemû jî tev de. Hûn sax bin ji min re.